Ji bultena nûçeyên Kurdî dem baş şopînerên hêja. Koçberên Efrînê yên bi zorê ji malên wan hatin derxistin, li devera Şehbayê ji xwe re malan li gundê Şehbayê yên bê niştecî ava dikin û tekez dikin ku wê rojekê vegerin malên xwe li Efrînê û hebûna wan li vê deverê vîn û daxwaza vegerê li cem wan bîtir dike. Ketîbeya Ehrar Şam sê welatî ji gundê Girzêlê yê girêdayî bi navçeya Şêrawa li Efrînê rivandin û di nav wan de jî du jin hebûn. Li navenda bajarê Efrînê li kolana Rajo bombeyek teqiya û di encamê de çend welatî birîndar bûn. Hêzên rejîmê êrîşî devera Sehmil Colan dike li rojavayê bajarê Der'ayê. Berdevkê Ewlehiya Netewî yê Amerîkayê John Bolton dibîne ku Rûsya li Sûriyê asê maye û ji dewletên din çaverê dike ku pere û temwîla ji nûveavakirina Sûriyê bidin. Firokeyên cengî êrîşeke ezmanî li biyabana gundewarê Şamê dikin û tê de endamên DAIŞ'ê armanc dikin li devera Tilûl Sefa, her wiha bi berdewamî şer û pevçûn diqewimin di navbera wan de li wê deverê. Amerîka, Brîtanya û Ferensa gefan didine Sûriyê û dibêjin heger Beşar el Esed çekên kîmyayî bi kar bîne di şerê di Idlibê de, wê em jî heman bersevê bidin. Ji aliyekî hêzên Hevpeymaniya Navdewletî û ji aliyekî din ve hêzên rejîma Sûrî xwe amade dikin ji bo şerê DAIŞ'ê li dawîtirîn şûnên wî li Dêrezorê bikin. Berdevkê Ewlehiya Netewî yê Amerîkayê dibêje, Divê Îran ji Sûriyê were derxistin. Ji ber çavê FM bi we re bûn ez Rohîn, bimînin bi xweşî.